Ev xelkê deştê ne, ereb in. Ev teqrîben sê sala pazê wan defna û kincî ne. Wextê dibêjin ji ber vî kodonî vê sarmayê ew jî pel kirîne meqlê û dayne bin çadira xwe û li wêrê nefes nemayê fetisîn. Sê kesa jiyana xwe li dest da, yek jî rewşa elhemdulillah baş e. Bele. Çend sal ma temenê we? Xwedê ez nizanim dûrê çend salî ne bes teqrîben bin sîhê de ya wek bêjin zalan bobê we yê dijî kiçin ez bi zabit nizanim ku emrê te ne wala hemû li gundê me bûn ser wextê dibêjin nêt gundî bûn. Bele. Boş e. Bele. Rewşa wê cîgir. Xwedê bi vêrê dê bene rexê Rebîa bene wêrê bele. Eve teqrîben sê salek e. Bele. Wala hemû şivanê pazîne pazê xwe îna bû. Bele. Yani agir hilkir bû perdil bûne. Bele, bele pel tîne meqlê û tîne bin çadirê ve. Bele.